Bazar em qirêj bazarê qirêjî çêbûye em ên bi tewcîhat û telîmatê dewletê derva em bên wek Tirkiye van perspektîf û telîmat didê van dijmantîkî em ên dixwazin Kurd yan jî ev xweseriyê heye em bên rêvebiriyê xweser ê hemû pêkhatî tê de beşdar in dixwazin wê sîstemê ji nav bibin. Di dijî em ên İslameke radîkalîst girêdayî em ên dewletî Tirkiyeyê em ên Kurd bibe xwedî statû Kurd em ên kanibê bigînê fehmkirinekî bi dewletê re kanibekê vê projeyê em ên ji bo aştiyê di Sûriyeyê de em bên gav bi gav mil bi mil bi hev re kanûn vê pirsgirêkê çare bikin. Kêfê wan nayê em ên welhasil zirarê wan tê heye feqet zirarê Tirkayê yanî ev grûpê çete Nûredîn Zengî û em ê Emşat û Hemzat û bi dehan nav wekê wan hemî bi mîtê ve girêdaye mît wana tewcî dike telîmat dide her carî gergelê Sûriyê dixwaze em ê çareseriyekî diyar bike nêzî hev dibin ev ji nav dibin xira dikin naxwazin gelê Sûriyê em ê ji krîz û ezme û qeyranê gehê xwe derbas bike ji ber ku berjewendiyê wan di vê de heye ê ser wê estê jî mudaxele û destwerdanê dikin. Baş e yanî rayedarê hikûmeta veguhêz yê li Helebê yan jî yê li wan derina ê xwe rayedar dibînin yê ku we têkildarî peymanê peymana yekê Nîsanê bi taybet we peywendî li gel danîbûn di vî warî de çi dibêjin çi îzahê dikin bi çi awayî vê rewşê rave dikin çi pêşniyar dikin? Em sekin bêlî ye yanî em bên sekinê wan êg ev şer em bên di bin kontrolê wan de dest pê dike bêdengiyê wan heye hîn car caran ser îlam ragihandinê jî em bên vê taxê sûcbar dikin wek ew êrişê gi ji derva ji destê va çetena ser taxê de çêdibe wan paqiş dikin. Ev bê yanî em bifikirin yanî hema hema kêfxweşiya wan jî tê. Em ê ser wê estê jî di evê de di elamê de daîmî daîmî em ên Şêx Mesûd Eşerî sûcbar dikin. Ev jî rast em ê zanê lîstok em ên ji bo tevayî Sûriyê em ên tevayî Sûriyê û bi taybetî gelê Helebê yanî ez dixwazim bêjim. Yanî ev îdîa ê dewlet em bibên wek grûpên berdayî bê serûber, ne îndîbat, disiplîn nîne, feodal yanî dixwazin Sûriyeyê bikin qurban berjewendiyên hêzên destwerdanê Sûriyeyê kirine, ez bawer dikim ê xwedî sekin bin. Yan van wan dikin jî ji va em ên te dît îlamekî pir qirêj, îlamekî pir derew, em ê nizanê dixwazin hemû rastiyan bervacî bidin nîşandan ji wan îna nekin. Ji ber ku Şêx Meqsûd û Eşrefî gelekî medenî sêvîl e, em ên gelekî kedkar e, yanê tu berjewendiyê wan êriş li ser Derdorî Şêx Meqsûd û Eşrefî bike tu berjewendiyê gelê Şêx Meqsûd û Eşrefî nîne. Ev ên û ne dronê wan hene û ne top û tangê wan ê giran hene. Yanî bila bi derewan însana neyên xopanin. Divê ke em bibên zanê gelê Kurd jî zanê bigînê em ê raya giştî ser linga bêlê. Em bên van dewletê dinyayê mafê mirovan yanî îhtîmaleyê te dîye. Yanî grûpekî bê ser û ber û berdayî em ên ê çi bike? Ancak nizanê bi kuştinê, bi kuştinê dixwaze tişta bike. Yanî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî em ên agahdar bin û em ên vê şerê jî destwerdanekî bikin û pêşî vê şerê jî bisekinin. Baş baş Nûrî Şêxo Hevserokê Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê em spasiya we dikin û tevlî vê biltena me bûn we wextê xwe ji me re veqetand û we bersiv da me.